Li gundewarê dê razorê şervanên hêzên Sûriya Demokrat çend xalên Daişê bi dirêjahiya 12 kîlometran kontrol kirin û gihiştin dergehê Rojavayê bajarokê Hejînê. Ev bargeh xaleke çekdarên Daişê bû. Gojheyama du rojan ve ji aliyê şervanên Hesedê ve hatiye kontrol kirin. Hêj ji mayînan jî nehatiye paqij kirin. Şervanên Hesedê xweşbo derbasbûna nav bajarokê Hejînê amade kirine û pêşveçûnên wan li ser erdê berdewam in. Em niha li ser hêla şerin li pêşvîgirî bajarokê Hejîn heye. Ew ku navenda wan ya sereke ye. Ew hewl didin bi aliyê me ve bên. Lê em berseva wan didin. Em roj bi roj pêş ve diçin û em ê deverê rizgar bikin. Li vê navçeyê dronahiyê de şer sivik dibe lê nayê rawestandin. Termên kuştiyên Daişê jî hêzbûna şerê dîtariyê de tekez dikin. Hêzên hevpeymaniya navdewletî jî ji erd û esmên ve xalên çekdarên Daişê bi tundî armanc dikin. Hevpeymaniya navdewletî piştevaniya me ji aliyê asmanî de dike, bi top û balafiran piştevaniya me dikin. Li vî aliyê din li Şamiyê rejim heye, ew jî carnan Hecîn bombebaran dike. Di navbera me û Daişê de 200 metr nemaye, ew ji hev ketine hêza wan nemaye. Bajarokê Hejînê li paş vî girî dikeve. Gonavenda serekeye ji cekdarên Daişê re li rojhilatê Cemê Ferêd. Ji bilî vê navçeyê li ser sînorê Sûriyê û Iraqê Daişê 22 gundan bi dirêjahiya 120 kîlometran li gundewarê di navbera Dêra Zorê û Hesekê de kontrol dike. 6 gund bi dirêjahiya 38 kîlometran li rojhilatê Cemê Ferêd di jêr destê rexistina Daişê de ye. Fermandarên hêzên Sûriya Demokrat pêşbîn dikin ku derdora 2000 çekdarên Daişê li vê navçeyê bicî dibin û dibêjin ji ber hebûna mayînan ew hinek zehmetî di pêşveçûna li ser erdê dibînin. Ivan Hesîb Rûdaw ji derdora bajarokê Hejîn, Dêra Zorê.